Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanê hêjan em bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Di vê mewzûê de jî em hatine ser baweriya bi qederê. Baweriya bi qederê me dersa berê de hinek îzahat me jê re kirin. Em ê wê îzahata xwe bidomînin. Me got qeda û qeder ji ilmê Xwedê, ji îrada Xwedê, ji qudreta Xwedê Teala tê. Xwedê Teala bi ilmê xwe, bi zanebûna xwe û Xwedê Teala bi me Xwedê Teala bi îrada xwe û Xwedê bi qudreta xwe yani bi ilmê xwe bi îrada xwe Xwedê Teala ew kek îcad kiriye. Projek ji alemê re, ji insan re, ji kaînatê re îcad kiriye. Û bi qudreta xwe jî û bi mese îrada xwe jî wê projê tetbîq dike, di alemê de tîne wicûdê ve alemê li wê gorê îcad dike yanî bilfiîl. Bi vî şeklê hanekê tedî ilim tabi'ê melûm e. Hinek însan dibê madem di ilmê Xwedê de eger ez gunehkar bim, ji xwe ez gunehkar im, ez çi jî bikim ez nikam xêra bikim. Eger di ilm û zanebûna Xwedê de ez qenc bim, wî çaxî ji xwe ez qenc im, ez nikam guneha bikim. Halbukî viya tiştekî şaş e. Eger ti çunku ilim li gorî ilim li gorî melûm e. Yani wexta tu di heyata xwe de xêra bikî, Xwedê zane ku tê xêra bikî, bi wî şeklî te di lewhil mehfûzê de nivîsandiye wê ev însan xêra bike. Wexta tu di heyata xwe de bi îrada xwe tu tu şerrê bikî, tu guneha bikî, Xwedê Teala zane tê guneha bikî, bi wî şeklî di lewhil mehfûzê de nivîsandî. Yanî tu çi bikî Xwedê wî zane. Yanî tu çi bikî, tu di heyata xwe de Xwedê tê wê tê çawa bikî, çawa hereket bikî, Xwedê îrade daye te, tê bi wê îrada xwe xêrê bikî ya tê şerrê bikî. Tu xêrê jî bikî Xwedê zane tê xêrê bikî, te bi wî şeklî nivîsandî ku ev însan xêra bike. Û tu şerrê jî bikî, tu zane ku tê şerrê bikî, te bi wî şeklî nivîsandiye, te gunehkar nivîsandiye di Lewhul Mehfûzê de. Ji ber vê nakê yanî ilim li gorî melûm e. Mesela ji ber ku ji ber ev kîtab e, ez zanibim kîtab e, hingî dibe ilim. Ji ber ku ev kîtab e, ez zanibim kîtab e. Ne ku ji ber ku ez zanibim kîtab e, ev bûye kîtab. Yani ne ku ji bo ku ez zanim kîtab e, ev bûye kîtab. Ji ber ku ev kîtab e, ez zanim kîtab e. İşte ji ber ku wê însan bi îrada xwe gava xêrê bike, Xwedê Teala zane wê xêrê bi xêrê bike, wî qenc nivîsandiye. Wexta ku ew însan wê di heyata xwe were de wê neqenciyê bike, Xwedê Teala zane wê neqenciyê bike, wî mesela neqenc nivîsandiye. Yani bi wî şeklê çunku Xweda musteqbelî zane. Vêga em musteqbel nizanin, tişkî ku di pêş de were em nizanin. Ji ber ku tişkî di pêş de were em nizanin, Em ji musteqbelî nikarin xeber din. Ama Xweda ferqa neqaba me û Xwedê ev e. Xweda musteqbel jî zane. Çawa Xweda madî zane zemanê derbas bûyî, çawa zemanê hal vêga zane, zemanê musteqbel jî zane. Ji Xwedê re zeman weke hev e. Çunku Xweda ne di nava zeman de ye. Xweda li ser zeman e. Zeman tev jê re xuya dike. Madî musteqbel tev xuya dike. Çawa mekan tev jê re xuya dikin, zeman jî tev jê re xuya dikin. Vêga yekî ku mesela di nav soqaqekê bajarekî de be li soqaqekî din çi dibe nizane. Ema gava dikeve teyarekî de diçe ser mesele şehir diçe ser bajêr di li binya xwe dinêre temamê soqaqa dibîne. Di kîja soqaqê de çi erebe heye çi însan heye filan heye di wê derê de dibîne. Vî şeklê hanêkê êdî tedî ev ji makan me viya bi çavê xwe dîtiye ji ber ku ev ya yanî em karin tesewir tesewir bikin. Ama êdî tiştekî ku seriya zeman be ji ber ku di heyata me de tune ku em hene ser zeman ji ber ku em divê di eqlê xwe de nizanin tesewir bikin. Ama Rebbê kaînatê li seriya zeman e. Yanî madî, musteqbel tev jê re wek hevdû ne. Xwedê ne di nava zeman de yê weke me. Vega em di nava zeman de ne. Em di zemanekî dî de çi tiştê ku ewk be em nizanin. Em di di wê soqaqê zeman de em diçin û tên. Ema Rebbê kaînatê ne di nav soqaqê zeman de ye, ne di nav kuçê zeman de ye. Ha ji ber wê nake em di wê tiştekî ji ber ku di heyata me de tişkî wisa tune em nizanin tesewir bikin. Halbukî Rebbê kaînatê çawa em karin hene seriya mekan, Rebbê kaînatê di seriya zemana de ye. Madî, hal, musteqbel felan tev jê re wek hevdû ne. Ha ji ber vê nake yanî em di heyata xwe yê halê hazir em çi bikin Xwedê Teala ji ezel ve wê dibîne. Wî tiştê ku em vê ga dikin Xwedê ji ezel ve ezel ne zincîra madî ye. Yanî zemanê derbasbûyê ji ezel re madî û hal û misteqbel tine ji ezel re. Yanî yanî ji ji mes ezel di eynî zemanekî de hem misteqbel e, hem madî ye, hem hal e. Ezel re madî, misteqbel û hal tine. Ne ku ezel zemanê derbas bûye. Ve qedîm yanî mesele daîmî zemanê ku wê were. Yanî ezel ne mana derbas bûne. Ezel yanî yanî zemanekî ku temamê zemana tê de mewcûd e. Ha, temamê zemane mewcûd. Îdî Xwedê Teala xwediyê ilmê bi wî zemanî ye. Yanî temamê zemana di eynî anê de Di eynî an de Xwedê Teala ji hal û musteqbel û ew tevî dizane. Ji ber vê em çi bikin Xwedê wî zane. Em di heyata xwe de vêga bi îrada xwe çi bikin Xwedê wî zane. Xwedê me mecbûrî tişta nekiriye. Yanî em viya ew çunku ku Xwedê vêga em di heyata şerîeta Îslamê de ma ev şerîet ne ji ba Xwedê hatiye. Binêre zarok Ji ber ku îrada wan ne mukemmel e, Xwedê wan mesûl nagire ji xêr û şer re. Mesele însanê dîn, ji ber ku eqlê wî tune ye, însanê dîn ji hereketê xwe nayê cezakirin. Xwedê wî mesûl nagire. Çima? Çunku îrade pê re tune ye, bê îrada xwe tişta dike. Ha, yekî ku mesele bê hemdî xwe ji ser xanîkî de bikeve, bikeve ser şexsekî ew însan di bin de bimire, ne mesûlê ji kuştina wî ye. Lewra bê îrada xwe ketiye. Ji ber wê yanî di dînê Xwedê de wexta ku yekî kerh lê were kirin ya bê îrada xwe tiştî bike ne mesûl e jê. Mesela yek rabe yekî mecbûr bike bê tê heqareta haşa bi Xwedê bike ya tê bî kafir. Û ew şexs rabe heqareta bi Xwedê bike nabe kafir. Ne mesûl e ji wan gotinê xwe. Ew ê ku wî mecbûr dike ew mesûl e. Ev ê ku tê mecbûrkirin ew ne mesûl e. Çunku di mecbûriyetê de Xwedê însan ceza nekiriye. Ê ev şerîat a Xwedê ye. Êdî wexta li dinyayê Xwedê Teala însan mecbûr nekiriye tiştê ku bê îrada xwe bike, bê îrada wî tê kirin, Xwedê wî jê mecbûr negirtiye. Yek wî bi zorê tişkî pê bide kirin, Xwedê wî mesûl negirtiye jê. Êdî li axiretê wê rabe Xwedê Teala rabe dî di alema bi dizî de wî mecbûrî guneha kiribe û wî dî Xwedê Teala wî rabe di axiretê de bi sebeb wî gunehê ku bê îrada xwe kiriye mecbûr bûye bike Xwedî bavêje ezabê cehenemê. Ma mimkin e? Yanî ev ya hene haşa ji edaleta Xwedê re ji navkê Xwedê adil e. Ev ji edaleta Xwedê re dest dest nade haşa li ba Xwedê hîle tune ye. Xwedê jê re hem ji alîkî dibêje tu serbest î, tu hurr î, îrade daye te, dikarî xêrê bikî, karî şerê bikî û di alema bi dizî de Xwedê îrade jê standibe û ew bike wî mecbûrî guneha û filan bêvan bike. Haşa Xwedê ne mecbûrê hîlayekî. Yanî Xwedê Teala hema aşîkar hema bibêje va tu mecbûrî tê filan tiştî bikî. Wê kî çi bêje çi? Kesî li ber Xwedê rabe heye. Kesî karibe haşa bi Xwedê re mucadeleyê bike, şer bike ya ew kekî bike heye. Yanî Xwedê ne mecbûrê hîla ye. Ji ber wê Xwedê aşîkar di Quranê de beyan kiriye. Gotiye te tu bixwazî. Kî bixwaze xêra bike dikare bike, kî bixwaze şerê bike kare bike. Mesela Xwedê di vê ayetê de wiha gotiye. Ve qulil haqqu min rabbikum. Bibêje heq ji teref Rabbê we ve Xwedê dînekî heq ji we re şandiye. Femen şa'e felyu'min. Kî bixwaze yanî bira mümin be. Xwedê mecbûrî insan mecbûr îkrah nekiriye. Ve men şa'e felyekfur. Kî bixwaze bira be kafir. Ha. Ama Xwedê Teala kufir haram kiriye. Yanî ew îrada ku xêrê min bibe mümin jî Xwedê Teala mana wê ev e. Xwedê ew îrada xêrê jî dayiyê. Îrada şerê. Kare xêrê jî bike, kare şerê, mesela şerê jî bike. Xwedê gotiye la ikrah fi din. Di dînê Xwedê de zor zor tine tine. Qed tebeyyene ruşdu minel gey. Ana tu yekî zor were musulman bibe ev ya tine. Yani yekî bi zor were yekî xifilla yekî yahudî were tu bi zor musulman tu musulman nebê zê te bikujim. Ev ya tişkî wisa tine. Xwedê gotiye ikrah tine. Her kes Xwedê Teala îman ferz kiriye, kufr heram kiriye. Ê bi îrada xwe be mu'min, ji xwe Xwedê Teala wî mu'min qebûl ke, wî bêxe cenneta xwe li axiretê, li dinyayê jî Xwedê Teala gelek mukafat û wê ewka bidiyê. Ê ku bibe kafir jî Xwedê Teala di vî midê ku li dinyayê be îmtîhan e, ciyê îmtîhanê ye ev dinya, Xwedê Teala wî ewk nake. Yanî rizqê wî nabire bela û ewk û filan hemen jê re naşîne. Heta ku ji salona îmtîhanê derdikeve a piştê cezayê wî çi be Xwedê Teala li axiretê cezayê wî di diyê de bi wî şeklê hanêkê. Yanî însan muxtar e, însan bi xwedî îrade ye. Xwedê li gorî îrada însan û îxtiyariya însan Xwedê Teala bi însan re muamelê dike. Ji ber vê kî çi bixwaze Xwedê Teala wî bi destî ve tîne. Êdî em ser mewzûeke dî bisekinin. Mesela îrade. Mesela îrade heye. Mesela ya însan bi îrada xwe mesela tiştê ku bike ew mesela ji xwe re dineqîne. Ji ber wê nakê tiştê bineqîne Xwedê Teala carna bi destî wî ve tîne. Mesela însan hene dixwaze însanekî bikuje. Wexta ku însanekî îrada kuştina wî kir, ha Xwedê carna te dî bi destê wî ve anî, ecelê wî însanî li gorî wê çêkiriye, li gorî wê me îradê çêkiriye. Te dî wexta îrada kuştinê kir, teşebusî wê fi'lê kir, Xwedê Teala te dî ew fi'l anî wicûdê. Yanî tişt Xweda wan dixuliqîne ama însan tercîh dike. Yanî di vir de em dixwazin vê vê bêjin. Xelq bi destê Xwedê ye. Xweda tişta dixuliqîne. Xêr be şer be. Ama insan dineqîne. Ê ku mesela bixwaze îbadet bike, taet bike, felan bike, Xwedê wê bi destî ve tîne, wê jê re dixuliqîne. Ê ku gunaha mesele ew bike, Xwedê Teala wê bi destî ve yanî carna tîne, carna jî Xwedê Xwedê Teala fi'lê xerab bi destê însan ve nayne. Yanî dixwaze bike jî Xwedê bi destî ve nayne wî jê muhafaza dike ew jî yardimeke îlahî ye wî şexsî re ji bo ku yanî belkî hinek dua ji xwe re kirine ya sedeqe kirine ya xêr û xêrat ne wî ene Xwedê carna ji bo xatirê wan niyetê wî yê qenc û filan bêvan carkî ku niyet ke wî xerab jî cana Xwedê bi destî ve nayne Xwedê pê re alîkariyê dike. Weke cana di sinavê de mesela öğretmen cana alîkariya mesela öğrenciya dikin. Cana tişna ji wa re dibêjin. Di lehiya wa de ye tabî ji ber ku di lehiya wa de ye tişkî ew ke. Carna wisa heye ama carna jê jî Xwedê Teala mesele ya ekser Xwedê Teala insan tişkî bixwaze bi destî ve tîne. Ha îdî ê xêrê jî Xwedê Teala wexta xêrekî insan bixwaze a bi destî wî ve neyne jî wê xêrê jê re dinivîsîne. Bû şeklê hanêkê îdî ev xelq di destê Xwedê de ye. Xweda tişta dixulqîne. Mesela tu tu niyeta ew kê dikî. Mesela tu niyeta ku tu mesela tu agir tu yekî bişewtînî. Wexta ku te niyet kir tu agir ew kir Xwedê Teala wî dişewtîne. Ama te teşebus kiriye. Te mesela ew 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 kiriye. Wexta ku em mesela mîsa mîsalekî bidin ji bo serê me teva de bicî be. Mesela öğrencî Ev mesela zarokê mesela talebe ku mesela dikevine ku dikevine îmtîhanê de. Ev zarokê ku dikevine îmtîhanê de tedî dewlet weya xwe te ê ku wan dixe îmtîhanê kîja qurum be. A ew mesele sual danîne berwa. Di wê dirê de sualê şaş jî hene. Yanî terefê şaş jî heye, terefê ev test ew kî ku dibêjin, terefê şaş jî heye, terefê rast jî heye. Îdî di wexta ku ê rast qelema xwe de ê rast îşaret bike, kare bike. Yani ew serbestiyet dewletê dayiyê. Û ê ku şaş jî îra mesele îşaret bike, kare bike. A rast jî îşaret bike kare bike, a şaş jî ê mesela îşaret bike dikare bike. Her du jî li berê ne. Kîjanê bike yanî bi kêfa xwe ye, li gorî zanebûna xwe li wê gorê dike, kes mudaxelê wî nake. Ha wexta ku mesele eger ku Xwedê mudaxele bike, yanî mesele ew qurum a ku sinavê dike mudaxele bike ew nayê hesabê, îmtîhan çênabe. Wexta qelema xwe be ser a rast û öğretmen bi destê wî bigire nehêle a rast çêke, Nehêle îşaret bike. Wexta destê xwe bire ser a şaş, a şaş izna wî bide, misaade bike ku a şaş îşaret bike, nabe îmtîhan. Çimku mudaxele heye. Wexta ku destê xwe be ser a şaş, mesele mudaxele bike, nehêle a şaş îşaret bike. Wexta destê xwe be ser a rast ku îşaret bike, mesele jê re misaade bike, dîsa nabe îmtîhan. Dîsa mudaxele heye. Ama îmtîhana rast çi ye? Ku şaş be ya rast be kîjanê îşaret bike kes mudaxeleyê wî neke hingî dibe ew. Îdî em jî îro di vê heyata xwe de eger ku me teşebusa guneha bikira, îrada guneha bikira Xwedê ji me re bûbana mane. Kokten ji me re bûbûna mane ji binî. Û wexta me xêr bikirana ji me re bûne ew nedibû îmtîhan. Weya xwe te wexta me tiştê qenc bixwesta bikin, me tiştê qenc bixwesta bikin, Xwedê bibûna mane, nehiştana, û wexta me tiştê xerab bixwestana bikin, Xwedê Teala izna me bidana, hingî dîsa nedibû îmtîhan. Ama mes îmtîhan çawa ye? Ku em qenciyê jî bikin Xwedê mudaxeleyî me neke, em xerabiyê jî bikin Xwedê mudaxeleyî me neke, izna qenciyê jî daye me, izna xerabiyê jî daye me. Yani mude mana izin daye yani ne ku izin û rıza ayrı ayrı ne. Mesela rıza ayrıye izin ayrıye. Ha yani mesela öğrenciyek di sınavê de mesela çawa dewlet izna wî dide a şaş jî mes işaret bike a rast jî mesela işaret bike izna wî daye mudaxeleyê wî nake. Em jî li vê dunyaha em xêrê jî bikin Xwedê mudaxele nake em şerê jî bikin Xwedê mudaxele nake. Me li hêviya îrada me hiştiye. A li wê gorê em vêga di îmtîhanê de ne. Îmtîhan û sınava rast jî ev e. Ha, îdî ji ber vê nake ê ku mesele guneha jî bike Xwedê ê Xwedê wa guneha bi wa nade kirin. Kare neke. Ê ku xêrê jî dike Xwedê Teala wê xêrê mecbûrî pê nade kirin kare wê xêrê bike weya xwe dikare neke. Ji ber vê nake ev îmtîhana îro dinya me alema ku dinyayê em tê de ciyê îmtîhanê ye ji lewma Xwedê Teala mudaxele nake. Vêga ê kafir ewqa kufrê dikin Xwedê hemen ezab ser wa de nabarîne. Ê mu'min salih jî ewqas xêr û xêrat û filan û bêvan dikin Xwedê tu mukafat û udula ji wan re naşîne. Ama tev hiştiye axiretê. Ê enbiya salih tiştê xêr û xêratê dikin wê Xwedê Teala mukafata wê cennet daye wa. Ê ku kafir û xerab jî gava di vê dunya hanê de sualê xwe yanliş cewab cewab didin, guneha dikin, bê emriya Xwedê dikin. Xwedê li dunyayê eynî belkî ji misilmana pirtir rizqê wan dide. Lê belê li axiretê Xwedê cehennem ji wan re hazir kiriye. Çimku ciyê mukafat û cezayê axiretê, ciyê mukafat û dunyayê ne dinya ye. Ciyê mukafatê û cezayê ne dunya ye, ciyê wê axiret e. Ha, Xwedê Teala ê kafir li axiretê cezayê wa bide wa, ê mu'min jî wê mukafata wa bide wa. Ama li dinyayê kafir jî dijî, mu'min jî dijî. Tev ji tev rizqê Xwedê Teala dixwin, tev ji alîkariya Xwedê Teala îstîfade dikin, tev Xwedê Teala vê dinyayê artıq belkî kafir e hinek di vê dinyayê te dî însanê xerab jî be her tiştê wî ne xirab e. Ji ber ku hinek tiştê qenc jî dikin, hinek sualê xwe rast jî cewab didin, mukafata wan tiştê qenc ku li dinyayê dikin Xwedê li dinyayê wan bê mukafat nahêle bi ser wan de dibarîne, dixwin, vedixwin. Ama ji ber ku kafir in, Xwedê Teala ji wan re mesela li axiretê yani wan ji cennetê mehrûm kiriye, Xwedê Teala cehennem ji wan re hazir kiriye. Ê misilman jî ji ber ku misilman jî be her tiştê wî ne misilman e. Her tiştê fi'lê ku dike ne ê misilman e. Cana guneha jî dike. Ha di cezayê wan guneha li dinyayê Xwedê musîbet û bela cana bi wa de dibarîne we ya xwe di gunehê wî zehf bin di qebrê de jî Xwedê ew dike we ya xwe ta li axiretê Xwedê mudetkî wî dixe cehennemê de ama paşî ji ber ku mu'min e Xwedê Teala wî têxe cennetê de. Çimkî Xwedê Teala cennet ji mu'minan re hazir kiriye cehennem ji kafiran re hazir kiriye. Êdî vî şeklê hanekê yanî em li gorî îrada xwe hereket em Xwedê me mecbûr nekiriye bira kes xwe nexapîne. Ha, delîleke ku haşa ku Xwedê me mecbûr kiriye filan ke delîl ke wisa jî tune ye. Yek kes kare delîl bêje bê wela piste bi delîla vê ayetê va ez mecbûr im vî tiştî dikim. Ha. Ma asabekum min musîbetun febîma kesebet eydîkum. Tiştê ku hûn tê serê we musîbet û filan bi sebeb kesba destê we ye. Ve yafu an kethîr pirê cezaya jî Xwedê Teala efû efû dike. Îdî a ev nuqtek di vir de heye. Mesela Mu'tezîla ev Mu'tezîle jî grûbek ji Musulmanan e ew jî mezhebek e. Evanaka ji ber ku şer haşa layîqî Xwedê nedîtine gotine Xwedê xelqa şerê nake. Tiştê şer be xelq însan wî şerî dixuliqîne. Tiştê ku xêr be ew Xwedê Teala xêrê dixuliqîne. Tabî di vir de xelq û kesb bi hevdû şaş kirine. Ha, xelq û kesb bi hevdû şaş şaş kirine. Kesba şerê şer e. Xelqa şerê ne şer e. Ha, xelqa şerê ne şer e. Kesba şerê şer e. Çunkû tiştekî ku di aslê xwe de şer be tune. Însan bi kesba xwe wî tiştî dike şer. Ha, mesela Xwedê Teala av xuliqandiye. Ê av bi hezara menfeet mesela ji bona avê hene. Ê mesela tiştekî ku ji xwe te dî bê îrada mesela însan be, ji xwe mesela av lehî radibe filan radibe ew çê dibin ew hîkmetê îlahî hene em ji alema hîkmeta îlahî nikarin xeber din. Eqlê me nagihîje wê dirê. Ama di fiiliyata însan de tiştê ku însan pê mesûl e ya ne mesûl e em ser wê xeber didin. Mesela însan xwe tala av xuriqandiye. Ê av tev fayde ye. Ama însanek rabe serê yekî bêxe avê û wî tê de bifetsîne. Ê mesela yanî av ji wê re jî misaîd e. Çunku ji bo îmtîhanê misaîd e. Eger ku av ji fetsandinê re agir ji şewtandinê re ne misaîd be ku însanek wê avê wê agirî sû îstîmal bike di şerê de îstîmal bike wexta ku ew tişt ne misaîd be ji wê re ji xwe nabe îmtîhan. Ji ber sirrê îmtîhanê, Xwedê Teala av ji xêrê re jî misaîd kiriye ku însanek bi îrada xwe, bi kesba xwe wê bike xêr. Û wexta însanek ji bi kesba xwe, îrada xwe wî agirî bike şer. Yanî di şerê de îstîmal bike. Ha ji ber ku ji bo sirrê îmtîhanê Xwedê ji vê re misaide kiriye. Yanî misaîd e. Agir jî ji xêrê re misaîd e, şerê re misaîd e. Me av jî ji xêrê re misaîd e, şerê re misaîd Ama Xwedê ji bo xêrê xulqandiye. Lê însan cana bi îrada xwe, bi fi'la, bi çîka xwe, bi kesba xwe wî tî diqelibîne şer. Ha ji ber vê nakê însan ji îrada xwe mesûl e. Vêga yekî ku mesela Xwedê Teala av xulqandiye, agir xulqandiye, ew de qudret daye te, dest daye te, felan daye te, wexta vana tev daye te, ev tev xêr in. Ama Xwedê Teala îrade daye te, yanî wexta tu wê îrada xwe îstîmal nekî, tu nabî xwediyê fi'lê. Ama wexta te îrada xwe îstîmal kir, te ew agir te pê xwarin ji feqîra re pijand û te da feqîra, a te ew agir di xêrê de îstîmal kir, tu bûyî xwedî xêr. Ya te raşte kibrîtekî te re mala yekî şewitand, ha te îrada xwe îstîmal kir, te bi îrada xwe ew agirê ku Xwedê Teala ji bo xêrê xuliqandibû te di şerê de îstîmal kir, a di wir de tu bûyî xwediyê wê fi'lê. Çunku te bi îrada xwe, bi xwestina xwe, bi ewka xwe te ew kiriye. Ha ji ber vê nakê xelqa şerê ne şer e, çunku Xwedê dinya ji bo îmtîhanê çêkiriye. Kesba şerê şer e. Kesba şerê şer e. Wexta ku yek mesela di sınavê de öğrenciyek zarokek di sınavê de rabe terefê yanlış wexta îşaret bike û piştre jê re bêjin te yanlış îşaret kiriye bêne we bêma we nedî we nehiştene ez e terefê yanlış îşare bikim madem we hiştiye wî çaxî hûn sorum sorumlîne ma yanî heqê wî vê vê heye yanî yanî wexta îmtîhan mana wê gere mudaxele tune be. Mana îmtîhanê ew e. Îdî wexta ku yek di îmtîhanê de terefê yanlış wexta îşaret bike û pişt re bêje we nehişta we çima hişt ez terefê yanlış îşaret bikim? Wî çaxî hûn sorumlî ne ji vê yanlışiyê. Ev yanlışî sûcê we ye. Ev ya heqê wî tune çunku tu di sınavê de yî. Însanê di sınavê de quralê sınavê ew e, qaîdê sınavê ew e gere meriv mudaxele neke. Ji lewma Xwedê Teala jî di vê dinya hanê de em îrada xwe di şerê de jî îstîmal bikin Xwedê mudaxele nake, em di xêrê de jî îstîmal bikin mudaxele nake. Ji ber vê nakê qaîdê îmtîhanê ev e. Îdî ku wexta me me xutam îrada xwe di şerê de îstîmal bikin Xwedê nehêle em şerê bikin û em di xêrê de îstîmal bikin bihêle em xêrê bikin wî çaxî nabe îmtîhan. Wî çaxî îmtîhan radibe dibe. Îdî ku Xwedê Teala misaade dike em di şerê de îrada xwe îstîmal bikin. Em bê ya Rebî te nehişta. Te çima hişt ez şerê bikim? Haşa em Xwedê sûclî bikin. Ev tiştekî şaş e. Çunku ev qaîdê îmtîhanê re ev tişt ters e. Ji ber wê Xwedê Teala ev dinya ji bo îmtîhanê xulqandiye. Xwedê Teala ji bo wesfê xwe yî şedîdul îqab bîne cî û Xwedê wesfê xwe yê Erhemurrahimîn bîne cî, Xwedê cennet jî xuliqandiye, Xwedê cehennem jî xuliqandiye. Ama însan hema wilo bê îmtîhan kes neşandiye cennetê, bê îmtîhan kes navîtiye cehennemê. Xwedê ev dinya kiriye beriya cennet û cehennemê, beriya axiretê. Xwedê dinya xuliqandiye, însan dinya de kiriye xwediyê îmtîhanê. Ha di vê îmtîhana hanekê de kî xêrê jî bike kare bike, kî şerê jî bike kare bike. Ji lewma ê ku şerê bike xwe misteheqê cehennemê dike. Ê ku xêrê bike xwe misteheqê cennetê dike. Tabî bi fedla Xwedê bi lutfa Xwedê çun Xwedê Teala gelek alîkariya bi însan re dike û bû şeklê hanêkê. Xwedê Teala di gelek guneha de jî di gelek tiştê ew de jî me re dibe alîka nahêle em guneha bikin, dibe mane, ama kokten jî ji binî jî îrada me ji destê me dernexistiye. Di alî xêrê de pirtir ji me re dibe alîkar ji bo dixwaze em hene cennetê. Di alî cehnemê de ji me re heta ewk be Heta ji bo ku sirrê îmtîhanê ranebe ji binî nabe mane ama gelek cara jî dibe mane'ê me û şerrê di wê dirê de ji me re dibe mane ji bo ku em neçine cehenemê naxwaze em hene cehenemê ew jî ji lutf û kerema xwe ji ber wê ê ku here cennetê bi lutfa Xwedê ê ku here cehenemê jî heq kiriye diçe cehenemê. Îdî belkî zemanê me nema înşallah mesele hatiye fêmkirinê. û Xwedê Teala Celle Celaluhu alîkarê me be, me muhafaza bike ji gelek afat û bela û Xwedê Teala İslamê dînê xwe heq be bi rastî nîşanî me bide. Allahümme erîne el heqe heqe werzuqne tîba werin batil batil werzuqne ijtînabe. Heta bernameke nû tev de emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.